Dengî, dengî, dengî. Tarî, tarî. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Tar tar qorzî qorzîk cadê ez meşiyam. Dengê xelkê dihat min bi li wana guhdar dikir. Ez hemi derê digeriyam bi miryarê dikeniyam. Peynûs di destê min de çima û çima miyaz dikir. Êgê pevçûn dikirin, êgê radibûn hev, êgê wan av cî dikirin, êgê wa berdidan hev, êgê erebokê dehfandin wan dikirin mirya. Ji sibeha heta êvarî li tara digeriyan. Min gelek gelek dîn dîtin berdayî bûn li tara ew wekû çika bibûn nîstka xelkê û zaroka êgê birçî bû bê xwedî bû û êgê xwas bû hema baz dida di nav cada. Min gelek dîtin pars dikir û digeriyan di nav mala êgê rûniştî bû li ber camiya êgê pere didan wa û êgê berdidan wa êgê mator bi kirê didan xorta û zaroka radiştin kêra û disekinîn serê qorzîka her kes cengê dikin paştî bi pişaştî bi Terî ji tara din werî sû gelka gelka kêm kir. Tiştê nayên gotin nebêj kin bik bes dirêj bik. Gelek tişt hebûn li pişt van tiştan min fêm kir. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Cade. Dîwar û derî van min dikirim girî Çîrok û birînê xelkê gişa li min dinirî Min ez kir ez kî bim çi dixwazim jiyanê Ez nesekinîm û meşiya di vê riya bê dawî Dengê min ket hengê min şerê miriya kir Dengê min ket hengê min şerê gota xwesta kir Hestê min ramanê min dînbûna min mihar kir Min xwe bi omîdê girt bi hemî zimanan bang kir Min gelek tar dîtin tije kortal û koncan Min gelek tar dîtin tije qirêj û gemar Golê avê tenekê zibalê mij bûn avê tîbûn serê cadê li ser dîwara datnîn got naxiyim li tecîrê danîbûn li dar birêz bilbê dên memnû neqişandî bû li ser cama di hundirê dikana mij bûn qerasê zilama tarê kurmanca îro mij bûn bi zaroka xort betal in û manin li serê qorzîka goştê kera bafûn nehas. Êgî navê wî derket û êgî qûna wî derket. Êgî qîza xwe bi zorê dan yekî bê dilê wê. Yan wê firotin tirkî yan wê ji xwe kirin ber dêrî. Ev jî yanî geh derbas dibe paqijî û geh derbas dibe bi qirêjî. Kî çi gotinê dibêje bela dil hemi derê û xelk bawer dikin jî. Tiştê nayên gotin nebêj kin bik bes dirêj bik. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Cade, dîwar û derî van min dikirim girî. Çîrok û birînê xelkê gişa li min derî. Min ez kir ez kî mim çi dixwazim jiyanê. Ez nesekinîm û meşiyam di vê riya bêdawî. Dengê min ket hengî min şerê miriya kir. Dengê min ket hengî min şerê gotina xwesta kir. Hestê min ramanê min dînbûna min mihar kir. Min xwe bi omîdê girt bi hemî zimanan bang kir. Bang kir. Min bang kir. Min bang kir. Dengî tarî. Belê. Dem baş. Guhdarê min ên delal û hêja. Îro û anha ez bi we re mim. Şerîfo layê tarê li ser programê min navê wî Dengê Tarê li ser. Hêvî, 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 FM, FM, FM. Îro wê dengê tarê tar tar, mal mal wê bigere. Wê dengê xelkê bigihîne we. Hûn ê li wan guhdar bikin. Hûn ê nerînê wa, êşê wa guhdar bikin. Hûn ê nerîna xwe di wan de bidin. Ev programê min dengê te ye. Ji bo te ye. Ev programê min li ser jiyana te ye. Ji mir dilê xwe vek. Çavê xwe bigir û biaxiv. Êşa te çi ye? Jiyana te çi ye? Tu ji ku yê? Biaxiv. Îro programê min ji bo te ye. Ji bo te ye. Ji bo te ye. Di destpêkê de dikare xwe ji min re bide naskirin? Ez navê min Qana ji taxa Aşûrî ye. Ser çava Qana. Ez talibê bakalorya me. Her bijî. Ez dixwînim ana. Qana. Çi problema mezin tu dibîne ana di jiyana te de derbas dibe di vî wedaê zehmet de? Destpêkê de di vê jiyana ha de yanî em dibînin xortên me têne kuştin. Em nema dibînin ew kêfa berê yanî kêfa zarokayî berê em şara de em nema dibînin. Berê rûniştin hebû ana rûniştin nema giş reviyan ti kes nav me de nema. Berê em çûn civatekê me dît dora me dagirtî bû. Rewş xweş bû. Ema ana kesî nema dibînin. Serê şarekê de belkî malek mabe. Me hemû kade ji malê xwe qerax ji xerîban re hiştin. Berê em dadiketina şarê em dadiketina nava sûkê de. Me dît û alem nasê me bûn. Em zanîn ji Qamişlo ne, em zanîn her kek ji Kudrê ye. Distê me li banî dima, silavê me li banî dima. Niha ke em dadikevin me ji hinek xerîb dibînin dora xwe. Em nema wan nasê xwe kevin dibînin. Ez rewşa xwe wilo dibînim. Yanî wedayê dilo de nefsîkê ji min re çêdike û keabet mir çêdibe ji vî wedayê ha. Yanî em ne avê dibînin ne kehrebê dibînin bes ev giş jî 40 salê me em di bin zilmê de mane. Berê em derdiketin yanî heya saet 12 yek du sê herême li me nedipirsîn. Roj xweş bû li derve. Saet 11 ji nûka em derdiketin. Bes nihakê dibê saet heft Divê em gişt di malê xwe de bin. Weda gelekî xirab bûye. Yanî xetif çêbûye, dizî çêbûye, rab çêbûye, kuştin çêbûye. Tu dimeşê li dora xwe ser cihekî dimezêne heta ku di gava xwe didê. Yanî ew eman nemaye xelas. Çû. Em nema zanin çi bikin vê cih. Ew lawkê li tara we xwe şeniqand ew çi meselayî bû? Ew lawik kurê layê xalê min bû. Yanî layê xalê min xwe şeniq. Wed'ê wî xweş e. Tiştek jê kêm tune. Bes çi ka ji qehra ye, ji nefsiyeta keabetê ye xweşeniqand yanî bes heya ana ti kes nizanê ber sebeba wî çi ye. Bes û her tişt mutewefir bû jê re. Bes em dibêjin ez ji xwe re dibêjim û ev tiştê ha bû ji vê wed'ê ha, ji vê keabeta ha berê derdiket lîst ji xwe re. Bes got derkeve ti kesî nebînê. Keabet pêr çêdibe. Dibîne gişt çin ew tenê ma. Dengê tarî. Ê giherol dîlana ye, li kêf û gerê ye. Ê go li tara dimeşe, çavê wî li diziyê ye. Ê go ji fediya êşa kêmaniyê westiya ye. Rûyê xwe nî birra li pişt maskê veşartiye. Kî zane ji hundir de tu saxî yan tu mirî ye. Yan rê li ber te vekirî ye yan bi kevra girtî ye. Yan îro tu bi kêf e. Yan îro tu bi girî ye, yan jiyan li te nerî ye û yan te xapandî ye. Ev cenga taxê ye. Hinek dikin û hinek dixwin. Fêm bik, nas bik tu çi dixwazî jiyanê. Bikin bi êşa xwe. Wêna dûr bik ji xwe. Ev dengê tarî ye. Ev programê tarî ye. Wê her ro bê ji te. Hêvî, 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 FM, FM, FM. Di qorçikek çûçik dem veşartîn li vê dinyayê Çi dibe çi nabe hayê kesî ji kesî nemayê Kêf û girî ne wek hevê fedî dike dikene Gelek ji miryatên hesêb me jê wa tije kayê Em dimirin mirina hêdî wek wê pisîka nexweş a gil serê cehdê mayê Kes nare pê ve, kesik balî wê nayê. Li halê xwe dimîne di qorzê di duwê êşê dimîne heta dirij ji dinyayê. Ev mirina hêdî ye, ev êşa pisîkayê. Fêde nake li pişt perda te digirî tu wilo mayê. Hêsirê xwe paqij ke ne karê zanayê. Ez zanim tu dibêjî çare li cim min nemayê. Fêde nake tu birevî ji êşa jiyanê. Rab dest hildanê niks û hîna omîd mayê. Ev jiyanê geleka radike û geleka dixîne. Carna te bikenîne gelek derba te bigirîne. Nebêj gunhê min e yan sûncê wan nayê. Nebêj ka çi bikim çare ci min nemayê. Bimeş nesekin tişt hê ser xwe bik. Ev dem dema jîra ye dema zana ye. Nebêj gunhê min e yan sûncê wan nayê. Nebêj ka çi bikim çare ci min nemayê. Bimeş nesekin tişt hê ser xwe bik. Ev dem dema jîra ye dema zana ye. Hey hey hey. Ev agirê di dilê min de ti carî venamire, ti carî venamire. Zarok. Êgî betkê û xara dilîzin, dikenin li taxê. Êgî hîn biçûk di nav lepê kar dimayê, girî hevalê wayê. Êgî her rol dîlana ê li kêf û gerê yê. Êgî li taxa dimeşe çavê ê diziyê yê. Êgî ji fedya êşa kêmaniyê westiyayê. Rûyê xwe nî birra li pişt maskê veşartiyê. Kî zanî jindir di saxî yan di miriyê. Yan rê li ber te vekiriyê yan bi kevra girtiyê. Yan îro tu bi kêfê yan îro tu bi giriyê. Yan jiyan li te nerî û yan te xapandiyê. Ev cenga taxê yê hinik dikin û hinik dixwin. Fêm bik, nas bik tu kî yê tişt dixwazî jiyanê bikin bê êşa xwe. Wê na dûr bik ji xwe ev hunera şer'ê yê wê her ro bê ji te. Nebêj gunhê min ê yan sûncê wan nayê. Nebêj ka çi bikim çarê ci min nemayê. Bimeş nesekin tişt hê ser xwe bik. Ev dem dema jîrayê dema zanayê. Hey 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 hey. Dengê Tarî. Navê min Raman e, ji taxa Neqilberî me. Wellahî ez dibînim eman tune ye. Em bi tirs dimeşin. Di rehm em dimeşin. Em nizanê çi me re çêbê. Ey lehzê de yanî tevcîr sûkê de çêbê, tevcîr taxa de çêdibê. Yanî em nizanin bimeşin em ji tevcîra de ditirsin. Yanî ser ser emanê ino dizî çêbûye, teşlîh çêbûye. Va beriya sê roja li hara me du zarok in şarê de ji xwe dilîzin tibê di esrê de ye. Tên ser motor, du motor in seyare li pişta we ye. Tên dirajina we her du zaroka ne yek jî yanî di esrê de dirajina her duka û dibin. Duho jî ratibê ansata û staza wana didin. Keçikek heye ansê ye çê ratibê xwe dibê 24 hezar çentê wê de ye. Keçik jî muraqebe wê diraqibênin. Keçik derdikevê dîsa ser motor didona. Pey re xurt diçin dirajin çentê wê direvênin. Pere, telîfonayê heta hewiya wê her tiştê wê çentê wê de bû raştine çente û çûn. Ino ne di nîvê şevê de ne ino bi ro çêdibê. Alem sax dibînin vî tiştî. Alem sax Çîrokê xelkê dibihîzim û wiha ez pêşwe dikim. Tar tar, mal mal. Behsa we dikim. Li her derê digerim û jiyana wana pêşwe dikim. Li civata, li dikana, li sikaka pirsa we dikim. Meşakil pir in. Yanî meşakil herê ku de yanî pir in bes yanî min tiştek çavê xwe dît min yanî min tesewir nekirin û bigihê heya vê derecê. Torek beriya fetrakî tora maaşê xwe standiye tê malê. Di vê malayî de hinek tên demançê dixine serî de dirajin perî û diçin. Ber çavê min çêbû teşlîh. Xwedê bira ew probleme meşakilê me pir in. Yanî em nema zanin meşakil gelekî pir bûne ba me. Her roj tiştek di do sê, mişkilek di do sê cem me çê dibin û bûye tiştekî adî cem me. Yanî em ne ew tiştekî gelekî zêde bes ewa pir zêde ba me. Zarokê me ku em çin war diştexilin bi uslûbekî unif li me vedigerînin. Dengê xwe bi ser me de dixin. Em dibînin û teqlîda hingî li tişta dimeyzên wek eflama tiştê wilo. Heta ber şerd û tiştê wilo de dirajine tepa dikin bê Rûsî di şar'a de teqlîda şer dikin. Yani yek xwe bixê serê qorziyê de badikê û dengê xwe dihildê wî dî jî dirajêrî baneka reş dênê Allahu Ekber xwe dikê wek Daiş û dengê xwe badikin û yani tiştekî gelekî zehmet e ji me re. Ev ev tiştê habe ser wa biesirîne sibe di musteqbelê wa de. Em ser vî tiştî gelekî aîz in û em naxwazin ev tiştê ya çêbe û em dixwazin ji her kesî ku zarê xwe we'î bikin û we bidin riya rast. Ne ku ev heyata unif ji war gelekî ne baş e û ji me re jî ne baş e. Bo ku tesîr li me be û tesîr li wa jî bê sibe. Her mal ev mişkila wê jî heye. Belê, ez jî dibînim bi rastî tar tar mal mal ez digerim, ez dibînim zarok teqlîda van tişta dikin û di rojê bê de wê gelekî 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 tesîr van zaroka hebe. Em nizanin eya lehze de qezîfe kurê me. Yanî berî fetrekê em di mala xwe de bûn. Yanî tiştek tune bû, me dît qezîfe hatin. Yek pişt me ket. Keç mextûb bû, hate kuştin. Mir ber wê qezîfeyê de. Derê devê derê xwe riştibû, ew ca xwe bûn. Dê birîndar bû û keç mir û qezîfek jî çû. Muhamî ket nigî wî jê bû. Li ber vî wedayê ha de em bi gelekî têişin. Ji ber ku yanî nasê min û nasê te û nasê vî dî em gelekî pê têşin. Tiştekî gelekî nexweş e ji me re. Em nema zanin eya lehze de çi serê me Em dimeşin şarayê de ji hevdû dibêjin wilo wê sibe tevcîrek çêbê. Îşae jî hene bes heya rastî jî. Û heya ana jî weda cem me mitwetir e gelek. Em nemaza eya lehze de qedera me hatibê. Dengê, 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 tarî, tarî. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Tar tar qorcik qorcik cade ez meşiyam Dengê xelkê dihat min milwana guhdar dikir Ez hemi derê digeriyam bi miryarê dikeniyam Peynûs di destê min de çima û çima miyaz dikir Êgê pevçûn dikirin êgê radibûn hev Êgê wan av cî dikirin êgê wa berdidan hev Êgê erebok didehfandin wan dikirin mirya Ji sibeha heta êvarî li tara digeriyan Min gelek gelek dîn dîtin berdayî bûn li tara ew wekû cika bibûn nîstka xelkê û zaroka êgê birçî bû bê xwedî bû û êgê xwas bû hema baz dida di nav cada Min gelek dîtin pars dikirin û digeriyan di nav mala êgê rûniştî bû li ber camiya êgê pere didan wa û êgê ber didan wa êgê mator bi kirê didan xorta û zaroka Radiştin kêra û disekinîn serê qorzîka Her kes cengê dikin bi aştî bi bi şaştî bi Terî ji tara din werîs û gelka gelka kêm kir. Tiştê nayên gotin nebêj kin bik bes dirêj bik. Gelek tişt hebûn li pişt van tiştan min fêm kir. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Cade, dîwar û derî van min dikirim girî. Çîrok û birînê xelkê gişa li min dinirî. Min nas kir ez kî bim çi dixwazim jiyanê. Ez nesekinîm û meşiya di vê riya bêdawî. Dengê min ket hengê min şerê miriya kir. Dengê min ket hengê min şerê gota xwesta kir. Hestê min ramanê min dînbûna min mihar kir. Min xwe bi omîdê girt bi hemî zimanan bang kir. Min gelek tar dîtin tije kortal û koncan. Min gelek tar dîtin tije qirêj û gemar. Golê avê. Tenekê zibalê mij bûn avê tîbûn serê cadê li ser dîwara datnîn got naxiyim li tecîrê danîbûn li dar birêz filbêya dên memnû neqişandîbû li ser cama di hundirê dikana mij bûn qerasê zilama tarê kurmanca îro mij bûn bi zaroka xort betal in û manin li serê qorzîka goştê kera bafûn nehas. Êgî navê wî derket û êgî qûna wî derket. Êgî qîza xwe bi zorê dan yekî bê dilê wê. Yan wê firotin tirkî yan wê ji xwe re kirin ber dêrî. Ev jî yanî geh derbas dibe paqijî û geh derbas dibe bi qirêjî. Kî çi gotinê dibêje bela dibin hemû derê û xelk bawer dikin jî. Tiştê nayên gotin nebêj kin bik bes dirêj bik. Dengê min ket hengê min bang kir min bang kir. Dengê min ket hengê min di nav xelkê de hewar kir. Ez nesekinîm li tara li qorzîka min bang kir. Min bang kir li halê xwe min riya xwe berdewam kir. Cade, dîwar û derî van min dikirim girî. Çîrok û birînê xelkê gişa li min derî. Min nas kir ez kî bim çi dixwazim jiyanê. Ez nesekinîm û meşiyam di vê riya bêdawî. Dengê min ket hengî min şerê miriya kir. Dengê min ket hengî min şerê gotina xwesta kir. Hestê min ramanê min dînbûna min mihar kir. Min xwe bi omîdê girt bi hemî zimanan bang kir. Bang kir. Min bang kir. Min bang kir. Hêvî.